Amûra kemanê endamekî famîlaya viyolînê ye. Divê amûrê de hin têltêne bikaranîn ku berê ew ji mûyê hespan dihatin çêkirin. Çar têlên wê hene û dengên akorda wê ku derdixîne bi dorê, sol, re, la û mi ye. Bi giştî dirêjahiya kemanekê bixasî 36 santimetre ye. Amûrekê solo ye ew û jê gelek dengên rengîn û cûr bi cûr derdikevin. Eslê kemana ku di roja me de tê bikaranîn diçe heta sed sala çardemîn ku serê pêşîl Bakurê Îtalyayê derketiye holê. Dûra ev amûr derbasî Ewropa û tevahiya dinyayê dibe. Nurgül Çomak jî li bajarê Stenbolê dijî û ev demeke dûv û dirêjê ku çêkirina kemanê re têkildar e. Ne ku tenê çêdike. Her wa ew bi rêya vê amûra bêhempa carna konsertên piçûk jî dide. Rêga em dixwazin ku ew ji me re behsa çêkirina kemanê bike ku ew çewa û ji çi tê çêkirin. Tamamen tesadüf oldu. Ez dirêvetiya xwe ya müzîkê de dimeşiyam, dema min xwe ji bo ezmûna zanîngeha teknîkî ya Stenbolê amade dikir. Li navenda honerî ya Müjde digezin, ez rastî beşa çêkirina kemanên hatim. Ji ber ku min ji kemanê pir hez dikir, ew ê bala min kişand û ez pê veçûm. Rewêtiya min ya ew ê dest pê kir. Dema ez lê dinerim, dibînim ku bi rêya birayê min ev ê bala min kişandiye ji ber ku ew wî her tim amûr dihêna malê. Lê ew amûr yên ku wekû dahol û piyano bûn, yên biyanî qet nedihêna. Ji ber ku ew amûr neyeke hêsan bû, diviya bû mirov perwerdeya wê bistîne. Ew amûrekî bê perde ye. Lewma mirov nizane ku derê rastî la û ku derê rastî sî ye. Li aliyekî din jî hûn bi destê din darê wê digirin. Lewma li gorî dîtina min keman amûrekî hînbûna wê nehêsan e. Amûra kemanê ji van parçeyan pêk tê. Sîng, devdanka paş, kêlekên çep û rastê û aliyê erçenê. Tevî ku amûreke sivik û piçûkê jî keman ji dehan parçeyan pêk tê. Di çêkirina wê de gelek cûreyên daran tê bikaranîn. Lê bi giştî dara çamê tê hilbijartin. Li ser devdanka jorîn quleke mîna tîpa fê tê qewartin ku ji bo deng bikaribe bi rehetî derkeve. Îro ew pîşegehan de jî têne çêkirin. Lê ew ti caran nabin wek yên ku ji destên hostê wê derdikevin. Lisans mezunuyum ama Min zanîngeh qedandiye. Lê bawerim ez wermeşê saliya xwe jî dê her li pey fêrbûna vî amûrî bim. Ji ber ku hez dikim xwe hînî tiştên nû bikim. Ev karê me ji derve mîna karekî qewartin û çêkirin xuya dike. Lê li aliyê wê yê matematik û fîzîkî û kîmyayî jî gelek zêde ye. Ez bi xwe çûma Ewropayê bahostayên ku vî amûrî çê dikin. Ez ji wan fêrî gelek tiştan bûme li Îtalya û li Ingiltere jî. Ev tecrîbeke giranbuha ye. Ji xwe ez her tim dibêjim divê di karê me de têkiliya hosta û şagirtî her tim hebe. Bi dengê xwe yê bêhempa keman, bi sedan sala bandora xwe daye ser kesan û ew sermest kiriye. Gelek caran dengê wê hatiye guhê mirovan û kes pê hestiyar bûne. Ew amûreke ku li her derê dinê tê nasîn û her orkestrayek cih dane vê amûra bêhempa. Îja Badu, Rûdaw, Stenbol.